Li Tirkiyeyê ji ber bandora qeyrana aborî hejmara bêkaran roj bi roj zêde dibe. Saziya Jimargarî ya Tirkiyeyê TÜİK'ê daneyên tebaga 2019'dan aşkere kir. Li gorî daneyên fermî, ji her 100 kesan 14 kes bêkarin. Navenda Lêkolînê ya Konfederasyona Sendikayên Karkerên Şoreşger ya Tirkiyeyê jî radikîne ku hejmara bêkaran ji yên ku TÜİK aşkere dike zêdetir e û ji her 100 kesan 20 kes bêkarin. Bakî Öndeş endamê Sendikaya Karkerên ya binavê Tümbel Seneye. Li gorî nirxandina Öndeş, sedemên sereke yên bêkariyê, politîkayên ewlekariyê û lêçûnên zêde ne. Şixova kakî hûn pêzanin bi kekê ya 100,000 însan ji karavê dir. Em bibêjin îro ji ber vî şerê ku rojava ku berdewam dike esnaf gelek jê em bibêjin îşê wan û karê wan ketiye. Tîro li pazara dinêrî kilokî ferengî çûye 2 qat. Daneyên fermî yên sendîkayan nîşan didin ku herî zêde ciwanên temenê wan di navbera 15 û 24 de bêkarin. Her dîsa ji ciwanan jî rêjeya bêkarên xwedî ezmûn zêdetir e. Li gel bilindbûna rêjeya bêkariyê gazin ji berzbûna buhayan jî tê kirin. Rêveberên sendîkayan dibêjin ji ber buhabûnê mûçeyên welatiyan têra pêdiviyên wan nake. Em înşa çi ne bixwedî ev belkî nêzîke 2 sal em naşixulin. Yanî înşa sektorî çikmiş bi û îştine yani am şu çiş kem şaş bir viyaç şunda kam bir çiş kiren zalım. İşi ufak tefek ya ben yani bin yaptık yani çiş hemen bir yaptık. Cebel bir işi. Havalı bir süre hani ye doktor hem mühendis hem tamamı kahve da kaptı ne inşaat da kaptı. Yani evad ye ne normal. Yani mühendis, doktor, avukat evana ye kahve da kaptı inşaat da ameliyat yetke doktor, mühendis. Tabii evad aybeke megişkane yani. Daneyên fermî nîşan didin ku di sala 2018 de 29,300,000 kes xwedîkar bûne. Li 2019 de 800,000 kes ji ber sedemên cuda bêkar mane. Li gorî daneyên sendîkayên kar, rêjeya bêkariyê li bajarên Bakur zêdetir e û ev rêje li bajarên wekî Diyarbekir û Rihayê herî kêm sade 20 e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.